Beşek ji firoşyarên nahiya Roviya ya ser bi qezaya Berdereş xirvebûnek li ber dergehên dukanên xwe li hemberî biryareka Civata Wezîrên Herêma Kurdistanê li ser wergirtina risûmata taybet bi dahatê bajêrvaniyan li Herêma Kurdistanê li beramber xizmetguzariyan li dar xistin. Ev 25 ez dema hikûmetê wallah dema birayekî xwe pêşmerge bûm baştir ez dema hikûmetê. Çi istifade min lê nekiriye li hikûmetê. Heta niha kem yek rû bi hikûmetê newergirtiye. Yek rû bi hikûmetê neda min. Ne me hewiyeke hikûmî heye û ne ez îtirafê pê hikûmetê jî dikem. Çunke ne perleman jî heye. Ew çi yaseke ew yasaya helkê hatiye. Perleman me heniye. Bo çi sera siyasî me perleman nema. Me sera çi perleman nema. Aya perleman nebî çi ez îtirafê pê hikûmetê dikem. Ez 5 zerb deme kê. Wallahî he hatin her yekser hatine dukana her dukanê gotin tu dê hindeyê tu hel nik xwe heseb dukan ser bi xwe dadnan. Ew biryareş ya xelet e gotî li encûmenî wezîranê hatî bes çi wesle û tişt bo me pê nehatîne ka ew biryara a lalî wan hatiye an lalî xwe çêkirîne. Her çend li dîv corê xizmetguzariyan ew pare li firoşyaran dihête wergirtin, lê firoşyar gazindeyan dikin û dibêjin em nizanîn Boçî ev risûmate li me dihête wergirtin û li ser çi pîverekî ew pare dihête dan, çunkî kesê rûnkirin bo wan nedaye. Gotman çi ye delê qirareke la li Encûmenî Wezîran hatiye. Sebeb delê nazanî çi ye delê emeş bes hatîne xirîkeynەوە. Ez dawa la Serokê Encûmenî Wezîran dekim bi biryareke dabiştewa xelk feqîr e. Serokê Şaredariya Rovya jî dibêje, ev biryare biryareka resmî ye û her kes pabendî vê biryarê nebît dê hête sizadan. زەخت کرایتەوە لەسەر کۆکردنەوەی داهاتی خزمەتگوزاری شارەوانەکان، ئەم خزمەتگوزاریەش خشتەی هەیە، هەر دوکانێک و بەپێی مهنەی خۆی دوکانی هەیە، دوکانی بچووک 10 هەزارە، کارگەی گەورە گەورەترین کارگە 50 هەزارە، لە نێوان 10 هەتا 50 هەزار بەپێی مهنەکە و پیشەکە ئەجا هەیە 10 هەزار هەیە 15 هەیە 20 هەیە 25 ئەوەش بەرامبەر هەڵگرتنی خۆڵ و خاشاکە کە ئەو خزمەتگوزاری شارەوانی پێشکێش دەکات. Ev biryare li sala 1963 an hatiye serrastkirin, lê di ev sale de li hemberî helgirtina xol û xaşakan ev pare li firoşyaran dihête wergirtin û firoşyar jî diden diyarkirin zêdebarî nebûna bazarê û krîza darayiyê ev bira pareyê jî bûye bargiraniyek li ser milên me. Taîf Goran, NRT, Nahiya Rovya.